Dem baş bînerin hêja. Em bi bernameya Dîroka Kurdistanê careke din li pêşberî we ne. Me berî vê qala qiraltiyên Kurdan ku Mû, Kaşkû û Mûşkiyan kiribû. Di bernameya îro de jî em ê qala qiraltiyên Kurdan Ûngî Girgameş, Mana, Melîdî Kamanû û Gurgum bikin. Ka em bi hev re binêrin van qiraltiyên Kurdan kî ne û çi kirine. Qiraltiya Ûngî Girgameş qiraltiyek li Girgameş heta derdora Bîrecîk, Kobanê û Efrînê jiyaye. Paytexta wê Girgameş bûye. Îro mîna Qarqamiş an jî Cerablus tê zanîn. Derbarê vê qiraltiyê de zêde agahî nîne. Di belgeyek Asûran de behsa Qiralê Girgameş yê bi navê Sangara tê kirin. Di belgeyên Asûran de tê gotin ku qiraltî bacê dide Asûran. Qiralê Girgameş Sangara, Qiralê Melîdî Lalî, Qiralê Gurgumê Xalparûnda û Qiralê Kumûyê Kundaş bî li hemberî Asûran îsyan kirine berî Zayînê di 851 de şerek mezin derketiye. Di şer de têk diçin û demek dibin desthilatdariya Asûran de dimînin. Pişt re tevlî Naîrî Urartuyan dibin û car din azadiya xwe bi dest dixin. Qiraltiya Mana li derdora Gola Hazarê ye, paytextê wan Urmiye ye. Navê qiralên wanên tên zanîn Artîsarî, Îranzo, Azo, Holosona û Diagon e. Li ser zêdebûna êrişên Asûran tevlî Urartuyan bûne. Li hemberî Qiralê Asûran Tîklat bila serê sêyemîn berî Zayînê di 737 de şerek destanî dane û destûr nedane bikevin welatê wan. Gelek caran rastî êrişên Asûr û îskîtiyan tên. Li hember van êrişan têk diçin û berî Zayînê di sala 590 de tevlî medan dibin. Qiraltiya Melîdî ango Kaman û eşîrek Kurdan a qedîme. Di lêkolînên arkeolojîk ên Girê Şêran ê Meletiyê gelek belgeyên derbarê wan de derketin. Dîroka Melîdî heta berî Zayînê 3000 diçe. Demek dirêj dibin desthilatdariya Hîtîtan de maye. Navê paytextê wan Melîdî ye, ango Meletiya îro ye. Piştî belavbûna Mîtanî û Hîtîtan Asûran êrîş anîne ser Qiraltiya Melîdî. Berî Zayînê di 712 de paytext Melîdî talan kirine. Demekî girêdayê Asûran maye û baş daye Qiralê Asûran Sargonê duyemîn. Pişt re jî gel tevlî Naîrî Urartuyan bûye û li hemberî Asûran şer kiriye. Qiraltiya Gurgum qiraltiyek li Gurgum ango Mereşa îro hatiye avakirine. Gelê wê hûrî Mîtanî ne. Caran sînorên xwe heta deryaya Spî jî firek kirine. Paytextê wê Gurgum e. Navê qiralên wan yên derbasî qeydan bûne wiha ne: Astûwaramanzas, Mutawalis, Laramas, Muwîzîs, Halparûntiyasê yekemîn, Mutawalisê duyemîn, Halparûntiyasê duyemîn, Laramasê sêyemîn, Halparûntiyasê sêyemîn, Tarhulara û Mutalûn e. Hîtît û pişt re jî Asûran gelek êrîş anîne ser wan. Gelek caran dibin desthilatdariya Hîtît û Asûran de mane. Baş dane wan her du dewletan. Di tabletên Asûran de navê wê cara yekem berî Zayînê di Nesedan de derbas dibe. Cihêla Asûran ve hatiye hilweşandin. Gelek berhem li pişt xwe hêştine. Ji bilî van di heman demê de qiraltiyên bajaran ên mîna Ûrkîş, Namar, Qurtiye, Mardû, Kardû, Saûma, Eltîpî û Qutil jî di heman demê de jiyane. Belê temaşevanên hêja, em li vê derê gîştin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bimînin di nav xweşî û aramiyê de. Dem baş.